Kampa Holê li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ye. 230 malbatên Iraqî bi amadebûna hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê ji kampê derketin û ber bi kampa Ced'eyê ya li parêzgeha Neynewayê bi rê ketin. Em xelkê Iraqê ne û înşallah em vedigerin Iraqê. Em daxwazê ji rêxistinên Iraqî dikin ku alîkariya me bikin. Ji ber ku tu nasnameyê me nemane. Em dixwazin vegerin Iraqê û em ji bo xwe û zarokên xwe aramiyê dixwazin. Li gor Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê hejmara giştî ya kesên ku di vê hefteyê de hatine vegerandin 834 kes in. Hemû di serî de ji bo rehabîlatsyonê ji nû ve amadekirina civakî di bin kampa Ced'a û piştî wê vedigerin warên xwe. Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku heta vêga 21,000 welatiyên Iraqê bi 32 karwanan hatine vegerandin. Her wiha di mehên destpêkê yên sala bê de jî wê welatiyên din ên Iraqê bên vegerandin. Anî min Bexdad ciyet el muxeyem bi 2019. Ez xelkê Bexdayê me. Sala 2019 hatim kampê û nêzîkî heft salan li vir mam. Îro em bi kêfxweşî vedigerin nava welatê xwe û malbat û xizmên xwe. Me di kampê de bi nexweşî, êş û westiyanê jiyan kir. Me gelek caran hewl da ku biçin, lê bê fayde bû. Di kamp û girtîgehên Rojavayê Kurdistanê de bi dehhezaran kes hene ku piraniya wan çekdarên DAIŞ'ê û jin û zarokên wan in. Kampa Holê ya herî mezin e û zêdeyî 24,000 kes tê de dimînin.